derbas bûye ser dagirkirina Efrînê heta roja îro hên di hundir Efrîn de pirsgirêkên henî mezin hene. Yanê dibistanê ku tê de hatine vekirin hemî alê Tirka li ser wana re ba dibin. Vehesiyek di hundir Efrînê de hên nehatiye diyarkirin. Hên çiqa roj bi rojene em karin bêjin bi rojene însan têne kuştin, însan têne îxtîtafkirin, însan di nava lêdanê de dimeşe. Ev jî êşekî herî mezin e yanî hên heta roja îro hên aramî çênebiye. Yanî demê ku ku em ji hundir Efrînê de em derketin tabî bi nexêrî neheq em derketin. Yanî me hemiya dî Efrîn li pêşî çavê alemê giştî dagir bû. Bi 72 teyara li Efrînê hate bombebarankirin. Îro ev êşa heta roja îro hîn li pêşî çavê me ye. Komkujiyê herî mezin di Efrîn de hate bêlikirin. Yanî heta ku tirbê me, tirbê şehîdê me hestiyê wan derxistin, çekirin ser axê yanî qebûl nakin. Hemî hemî mezeratê me jî roxandin. Ev helwestê ku îro ENKS îtîlaf bang dike gelê gelê Efrîn ka biftilin yanî bi rastî hîn te ew te ew li wê çê nebiye. Zaten em dibêjin weke gelê Efrînê weke gelê Êzdî em dibên ger em fitilîn bila fitilandineka bi keramet be, bi rûmet be. Ji ber ku îro penabertiyê ku sê sal nîva ku em di hundir Şehba de mane, em bermayiya Efrînê em ê biftilin bi keramet, bi wî rengî em ê biftilin. Lê heya ku ala Tirka û çeteyên weke Firqetli Hemzet û weke hemî çeteyên ku di hundir Efrînê de cihê xwe digire, em ti carî wan qebûl nakin, em wan şermezar dikin. Eger fitlandinekî ku ku bi rastî ku were xwastin di nava Umamul Mutehîde cîhanî bi mafê mirova ku însana qebûl bikin, wê çaxê em hemî Efrînî em ê bi hev re biftilin û wê çaxê jî dewleta Tirk a dagirker ji hundir Efrînê dikişê. Ev çetetiyê dikişê. Yanî di dawî de jî em karin bêjin helwesta ENKSê jî û helwesta dewleta Tirkiyê ya dagirker eynî yek in, hedefê wan jî yek in, encamê wan jî yek in. Ti carî jî helwesta xal hember gelê Kurd nîşan neda û bi gelê Kurd re nebûne hevkar, lê her tim bi dewleta dagirker re bû hevkar û li hember li hember civaka xwe her tim derket û û ti cara jî piştê wan jî negirtin di hundir Efrîn de. Yanî demê ku ku êrîşên ku li ser Kurda tê de hundir Efrîn de têne çêkirin, însan hatine îxtîtafkirin, hatine dizîn, turbên şehîdan hestiyê wan çekirin ser axê. Ti carî helwesta wan jî li hember va tiştî hemî derneketin. Di dawî de jî dibêm ENKSê gelê Kurd hemiya temsîl nake, tenê xwe xwe temsîl dike. Ev karên dewleta dagirker xwe temsîl dike tê de xwe di wir de dibîne. Ji ber wê yekê jî em helwesta wan em rast nabînin.